Merheba valo. Îro em ê ji we behsa xwe û bersiva pirsê we bidin. Li ser daxwaziya we û li ser xwesteka me em ê îro behsa karê xwe bikin, em çi karî dikin, em çima em hatine vir, em li ku ne. Em kî ne. Em kî ne. Em kurd in. Kurd in em. Ji ber gelek pirs tên ji me dibêje em pawqa parvekirin me kirine lê car din dibêje wê derê ku ye. Te gelekî meraq dikin. Em ê îro em ê bersiva wan pirsê ku we pirsîne kişa bidin û li ser Instagramê jî me parve kiribû ji bo pirsa gelek pirs jî hatine heta em karibin em ê hineka bersivînin ji ber gelek gelek pirs hatibûn. Tu kî yî? Ez kî me? Tu ji ku yî? Ji Mêrdînê me. Ji ku Mêrdîn? Gundekî navçeya Şemrexê û ji wir dayik bûme, li wir min xwendiye û beşa wênesaziyê min xwend. Du sala jî zaten şanogerî min kir. Komek me yî li Mêrdîn a şanoyê vebû. Me şanogerî kir û ji ber ez hat vê derê li navber dayê. Lîsansa bilind jî min kurdolojî min dest xistibû lê car din ji ber ez hatim vir min car din navber dayê. Û niha jî li ser photoshopê xêzan dikim, wî kara berdewam dikim. Li vir hîn bêtir baştir bû yanî em hatin vê derê hîn bêtir wext ji min çêbû. Hîn bêtir min xwe pêş xist. Erê wele dibê qey hema sade digerin her timî digerîne lê ne Em heftê rokê digerin heval. Em heftê rokê digerin wekî de em dixebitin ji xwe. Ez jî li Amedê ji dayik bûme lê bi eslê xwe ji Mêrdîn im lê mana min malbatî li Amedê dijîn û ewqas jiyana min yanî. Te kîjan beş xwend? Min jî beşa sînema xwend li Zanîngeha Mersînê. Piştî ez mezûn bûm min çend heb karê biçûk miçûk dikirin were ji min xwe pêş dixist li aydê vîdeo montajê ji xwe karê min vîdeo montaj vîdeo edîtorî. Piştî salekê du sala ez ji xwe re xebitîm dawîn ez derbasî Zarok TV bûm. Du sala jî Zarok TV xebitîm paşê. Niha jî ser malpera me dixebite. Lê niha jî ez ser malpera me youtubê qenala me youtubê. Ew vîdeo hûn temaşe dikin montaja wan ez dikim ji xwe. Ji xwe karê min jî yanî vîdeo montaj û photoshop jî heye. Em çawa hatin Srî Lankayê? Srî Lankayê ji xwe dema merev tê ji Amedê ya ji Mêrdîn. Vîze hewce ye. Yani tu serî vîzeyê di dibê bê vîze ama vîze hewce ye. Ew ji xwe tu online distîne. Yani me ji ser înternetê stende. Di siteya avê siteya eta noxta gov noxta lk hûn dikevin vê derê û hûn online hûn serî lê didin li ser wê siteya. Cara ewil 30 rojî dide. Yani hûn 30 rojî serî ji bo 30 rojî lê didin. Tabi hûn wek turîsta werin. Hûn hey ya ji bo kar ya jî ji bo hûn li vir bimînin hûn werin wana hinkî cuda ne wana em jî nizanin yani. Çimkî em wek turîsta em hatin. Hûn online serî lê didin. Cara ewil 30 rojî dide û heqê vîzeyê 50 euro ye. Dema hûn online hûn serî lê didin, hûn wî pera didin û hûn serî lê didin. Ji xwe vîze jî di dema hûn lê didin di hundirê 15 20 deqa bersiv tê. Kî yanî 99% dertê vîze ji xwe. Ne tê wek Ewropa yanî dernayê falan. Tenê Serî lê bidin û serî lê perê xwe bidin bidin. û perê xwe bidin dertê yanî. Wê derê. Hûn ê ewil serî li vîzeyê bidin. Piştî îja vîzeyê Dema hûn serî vîzeyê din birêt milêta naxwaze yanî nabe birêta we heye ya ji tune vir di wir de tişkî napirsin yanî. Tenê dibê hûn ji bo çi derin turîst hûn ê binivîsin zaten wê derê her tişt der tê. Piştî vîze piştî vîzeya we tê zaten li ser mailê vîze tê hûn wextê dema hûn serî lê didin ji we re mailê dixwaze. Maila xwe rast tê kevnê çunke tê ser mailê. Dema bersiva wê hat vîze derket îja hûn ê birêta tiyarê bistînin. Bilêta tiyarê ji ser zaten du sê heb sîte yani Booking heye, Skyscanner heye, MyTrip heye were çend hebe ne me ser Skyscannerê stand. Li wê derê hûn dikevinê em bi fîrmaya Salam Airê hatin. Ew jî ji xwe fîrma ki Ummanê ye. Li wê dera em hatin ji Stenbolê me stand bilêt. Her bilêtik jî nêzî sedê 170 dolarî bû wê çaxa. Lê aniha nizam bi çi yani wê çaxa me du heb bilêt bi 350 dolar falan standibû. Yani çite din du sê meh berê bû yani me mehkê berê bilêtê xwe standin. Sê meh bûyana. Vîze mîze ne pirsgirêk e. Tiyarê ji xwe fiyetê bi min normal e yanî. Gorî cîkî wek vir 8000 kîlometre dûr e û dema hûn tên hûn transît dikin. Yanî hûn ji Stenbolê siwar tên hûn tên Ummanê ji Ummanê hûn tên Srî Lankayê. Şîrîn xanim ê ji me re behsa em li ku dimînin, em li kuça dimînin, em li mala dimînin, em li otela dimînin, em çadirê dimînin, em li ku dimînin. Heta niha em du meh e em li Srî Lankayê ne lê em li otelê nemane em li Ser bernameya Airbnb heye. Em. Em ser wê dima. Ji ber hem li gor me hem baştir û erzantir li gor derfeta me û xweştir e jî tu hem jiyana wan jî tu dibînî ji xwe tu û malbat tevlî hev tu dijîn hema hema bêje û ne zêde buha ne jî. Ji xwe otelyan zêde hene lê piranî Airbnb têr bikaranîn yanî. Rojê wan jî di navbera 5-10 dolarî diguhere 5-10 dolar baş e yanî. Û me re heftakê û mehkê. Ferqa wê heye çawa tu mehkê tu çê dikî ser. Mesela vê me vê mala min nêne mehkê me çiqas da? Me mehkê me me jî me ji bo mehkê 200 dolar me da. Me mehek em li vê malan ana me 200 dolar tenê daye yanî. Em war dimînin ji bo xwarinê ji xwe xwarinê wan ê desta çê dikin. Em gaş û xwediyê xanî em dixwin em aciz dibin em derin. Xwarinê wan bi çi ne? Kuçê em dixwin. Xwarinê wan jî em du heb em têr bixwin. Ji bo yekê tu sê dolara tu bidî tu xwarinê tu têr dixwî yanî tu jê têr dibî ji xwe xwarinê vê derê porsiyonê yan mezin in. Ji xwe birinc e. Ji xwe birinc o. Ya xwarinê din jî hene tu tê Srî Lanka van xwarinê wan jî bixwe yanî. Erê. Yanî me ê me em me xwest em bikevin nav çanda wan loma em em jî niha li gor wan derin. Temam me vîzeya xwe û me ciyê xwe jî hayal kir. Balafira xwe. Balafira xwe û lê em bi çi debara xwe dikin li vir? Çi karî dikin? Bi çi karî dikî li vê derê? Niha li vê dera ji xwe re heftê du roja ez vîdeoyê YouTubeê çêdikim. Vîdeoyê YouTubeê ew reel, short, TikTok falan ez wan vîdeoya jî çêdikim. Û ez li ser Etsyê, Etsy niha ê zanin hene. Li wê derê ez tiştên dîjîtal difiroşim wek poster mosterê fîlma falan. Ew ji min nû dest pê kiriye. Yanî ji wê derê ji hinkî pere ji me re tê. Lê yanî perekî pir ji me re nayê. Yanî em ana bi perê xwe me li welat tov kiriye em debara xwe dikin. Niha jî li ciyekî nû, ciyekî were ez ê behsa sponsorê vê vîdeoya bikim. Sponsorê me yê vê vîdeoya Viyan Edition e. Ez niha li ser ji xwe min gotibû ser Photoshopê xêzan dikim. Niha jî ez ji bo wan ez dixebitim. Xwestin bibin sponsorê me. Ez çi dikim? Ez xêzan wek çîroka çêdikim. Li ser malpera wan online jî pirtûk pirtûkê wan hene ji bo fêrbûna ziman û wekî din jî wê pirtûka wek çîroka derxin piranî ji bo zarokan ê ku hîn nû fêr dibin zimanê biyanî wek îngilîzî û çînî jî di nav de heye. Em ê lînkaya ji xwe têxin binê vîdeoyê ê dixwaze bigihîje dê di wir xwe bigihîjînê û em dixwazin hîn bêtir em vîdeoyê xwe mezin bikin û hîn hin welatên din jî bibînin. Ew jî wê çawa çêbibe ku heke hûn bibin sponsor, sponsorê me hîn zêdetir bibin em ê bikaribin hîn karên Warê em ê derxin pêşwe em ê pêşwe bikin û em spas dikin ji bo Viyan Edition li benda sponsorê xwe îno ne. Ji bo hûn bi me re têkin têkiliyê ji bo sponsoriyê li binî mailê me hene û hesabê me Instagramê hene hûn bi her awî dikarin pirsê xwe jî ji me bikin û bibin sponsor jî. Wê gelekî baş bibe ji bo me û ji bo we tev de. Niha were. Merheba Şîrîn. Merheba. Îja em ê çer bikin? Em ê pirsên we bibersivînin. Tamam. Pirsa herî zêde çi bû dihat? Pirsa herî zêde digotin wê derê ku ye û çima wê derê? Vê derê Srî Lanka ye heval min. Pirs dikirin digot baxçeyên çayê we nîşanî me neda neda neda. Va min nû hej xwe em hatine û va min Çar hawîrdorê me giş bexçeyên çayê ne niha. Roja roja yekşemê hûn ê bibînin. Erê. Yek jî digotin çaya qaçax li wê dirê heye û heye jî digot qaçaxçiyê wan kurd in cardin. Erê ji xwe çaya me qaçax ji vê derê tê. A orjînal li vê derê ye û qaçaxçiyê wan jî tamîlî ne. Min got tamîlî pirsa tamîlî jî Hatibûn pirsîn şime. Ka çayê li ku ye? Çayê van e. Çayra wî. Kuçikê wan jî. Kuçikê wan ji xwe meşhûr e. Ego qaçaxê wan kî ne? Tamîlî ne. Tamîl ji wan dibêjin û ji wek me ne. Digotin tamîlî kî ne zimanê wan çawa ye dişibe kîjan zimanî. Tamîlî zimanê tamîlî li Srî Lankayê û Hîndîstanê û Sîngapûrê tê axaftin herî zêde ji xwe ev 2000 sal e zimanê tamîlî heye. Ji ber kîjan zimanî nizanim zû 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 dipeyivin nizanim bi rastî ji ber kîjan zimanî ji xwe. Zimanê fermî ê Srî Lanka Tamîlî ye. Xelkê Tamîlî li vir hene ji xwe zêde ne, herî zêde jî li aliyê Bakurê dimînin û em bibêjin qaçaxçiyê wan jî wek me Tamîlî ne, ne Kurd in li vê derê. Û pirska din jî gotibû berf li Srî Lankayê dibare. Hevalekî me pirsîbû berf li vir nabare, erê berf dibêjin bereket e lê bereketa vir ça ye. Hingî baran tê çayê zêde li vir şîn tê ji xwe. Berf li vir nabare hevalno. Tenê baran dibare. Her rojê baran tê yanê. Rojek ku baran nê tune ye. Baran kengî tê? Baran li em dema li aliyê plaja bûn diguharî baran lê li vê derê baran baranayê piştî nîvro dibare. Ji ber wê jî me digot berî dibe ku li gorî olê zû radibin hişyar dibin. Lê na ji bo baranê, ji bo baran li vir piştî nîvro tê serê sibê zû zû radibin kar marê xwe dikin û piştî nîvro nikarin kar bikin li derve ji ber baran piştî nîvro dest pê dike heta nîvê şevê berdewam dike. Û pirsîbûn gotibûn kereng hene li Srî Lankayê. Ya kereng çi dikin li vê derê? Herin îlaxê hene. Îlaxa Mêrdînê yê ku zanin ji xwe dizanin. Yê ku pirsî bo jî li Mêrdî ji Mêrdînê bo kereng li vir tune. Û pirsa ça bêjim a herî xweş jî ye. Hayê wan dibêje pirsek hatibû gotibû hayê wan me kurda ji miletê kurda heye gelo? Belê heye. Heta do jî me yekî ji me got hûn ji ku derê ne? Me got em kurd in. Got Kurdistan me got erê. Yanî dizanin hayê wan ji me heye. Yanî wek me ne yanî mesela em bêjin yek yek ji Srî Lankayê were cem me 90% ez bêm nizanin Srî Lanka ku ye yanî ê me. Ê wan ji we re ye yanî. Çawa hayê me ji wan heye ê wan jî ji me heye yanî. Dibêne xwarinê Srî Lankayê çawa ne? Ji xwe di vîdeoyê me de xuya ne xwarinê wan çawa ne. Dibê dişibinê Hinduyan û Pakîstaniyan. Yanî ne jê Hindiyan hîn xweştir in. Tu dikarî bixwî xwarinê wan ne ewqas xirab in. Bi çi çêdikin pir? Pirê pir ji xwe birincê çêdikin û nîskat kelîn li ber birincê dixwin. Ew e yanî xwarinê wan. Ji xwe di vîdeoyê me de wî. Ji xwe hem birinca bi sebze ye, birinca bi baharat e, birinca tûj e, birinca bi şorbê ye. Yanî tûjî û baharat ji xwe li vir li vê derê pir e. Û mirîşk û goşt pir biha ye. Mirîşk ji xwe pir biha ye. Em me ewil me nizanbû me me jî me digot bira bi birinca bi mirîşk bi hinekî vîtamîn were me. Me li nav birincê me li mirîşk digeriya. Erê goşt ji xwe nayê dîtin. Erê goşt nayê dîtin yanî. Li vê derê wê rojê min ew karikik tenê dît. Tiştek tune. Bi wekî pirsî dibêje Srî Lankayê mehkê de çiqas pere hewce ye. Ez ê ji wer hesab bikim kî ama were bi ser bikim. Yanî ji bo malkê tu hey tu heftê her cîkî tê ji bo heftekê 70 dolar bide xanî û xwarin pir nare xwarin yanî rojê 3 dolar xweş têre te bik ji bo taştê vir di wir de ew jî dike 30 dolar bû 100 dolar û ji bo germe rê ji bo wê jî tu bihesibîn yanî tu mehê 200 dolar xweş têre te dike lê van tiştê dibêjim ji bo yekî li vir dijî yanî. Ji xwe tu zêde zêde bike tu ji cîkî herî cîkî cîkî herî cîkî Erê pir zêde heqê rê heye vir di wir de yanî tu heqê rê pere dide xwe tu bo zê wek me wek me mesela em tên li vir dijîn hey tu were bike mehê 200 euro yanî 200 dolar têre te dike lê hey tu biger wek turîsta yanî tê her safariya û tê tiştê biha bike wê çawa hinkî zêde derî yanî. Meyê 500 600 dolar jî belkî têra te bike yanî. Û pirsek din dibêjin me re bê tirs kare were Srî Lankayê. Yanî biya min û a Şêrîn jî zaten em va nêzî du meha vir in. Biya min me re pir xweş kare bê tirs li Srî Lanka bigere yanî di rê de diçin yanî qet şer nakin were însanî were relax in însanî rehet in. Hûn çawa li welatê xwe digerin deh qatê wê daha rehet hûn ê li wê dera bigerin. Yanî zaten ew di nav xwe jî qet şer nakin yanî heq û trafîq heye heq û erebe derin û tên bi carkê jî nedî kesî li yekî li qornê xistî gotî çima tu wer dike yanî însanê were pir relax in bîna wan fire ye û kes kesî naxapîne heta niha ev bin kesî me nexapandî jî yanî em heq û derin cî ya heqê wê çi be ew yanî heqê wê çi be ew didite va du meh em li vir in însanî pir baş in. Ev wekî jî gotiye ew çayê wek me dem dikin. Ew çayê wek me dem nakin. Ew ewil ava xwe dikelînin, avê dikelînin û û dawînê demê dixin sulhî wek ew sulhî em pê avê vedixwin ya. Demê dixin wir û ava xwe germ bera ser didin û bi kevçîkî hinkî nav hev dixin û dawînê. Wêya çi dikin bi serradê bi parzûnik wê diparzînin dema jê derdixin û were vedixwin. Yanî çaya wan hinkî sar dibe. Û tişkî di bala min kişand ev ku çayê pir jî milet pir çayê venaxwe yanî ne wek me ne. Yani mesela mala kurmanc em belkî 10 qatê wan zêdetir çayê vedixwin. Ew pir qehwê vedixwin yanî çayê li vir tê lê pir venaxwin çayê. Çayê vedixwin jî a bi şîr vedixwin. Erê û çayê vedixwin jî xwe a bi şîrê yanî. Yanî wek me her car çayê venaxwin yanî her tim. Û wekî gotî wextê hûn digerin bi çavên xerîb kes we dinêrin. Erê bi çavê xerîb li me dinêrin yanî tu bixwaz nexwaz em ne ji wan in em hinkî ji wan spîtir in. Lê ema ew ji wek me ne yanî wek eynî wek me ne lê reş in. Carna ez hinka dibînim ez dibêm viya pişkî dî spî ba yanî kes nedigot viya ji Srî Lankayê kurmanc e yanî eynê ne yanî. Gote kurd e. Yanî rûyê wan, pozê wan, çavê wan wekê me ne lê hinkî reş in yanî tenê. Û veya pir bala min kişand kî me dibîne dibê hûn îspanyol in ya hûn portek hûn ji îspanyol in ya hûn portekîz in. Digotin hûn zewicî ne an? He, me çawa hev nas kiriye? Me çawa hev nas kiriye? Me çawa hev nas kir, me bernameyekî dikişand. Wê çaxê ez li gunda digeriyam, min digot ez herim kija gund bernameyê bikişînim. Dayînê bi têkiliya hevar kir, me nimara şîrîn dît, me got em dixwazin werin gundê we bi zaroka re bernameyekê bikişînin û me were hev nas kir. Niha jî ji xwe em dergistî ne. Me dawet nekiriye hîn. Me hîn dawet nekiriye, ji xwe dawetê jî em nizanim kengî dawetê bikin em nizanin. Ji xwe dema em Bikin û nê ew ê jê hebe. Hûn giş em ê bawa gişa kin heke çeyrekî xwe bînin û werin daweta me. Ji niha de amadekariya xwe bikin. Ji niha de amadekariya xwe bikin perê xwe bidin ser hev. Hevalkî gotiye me got zarok TV ez hevalkî xwe ji zarok TV bikim. Gotiye gel bi xwe li ser têkoşîna Tamîr Elam û parabakaran çi difikire. Yanî em pir bi minet nakevin siyasetê ji xwe em jî naxwazin. Lê wek me nî yanî ana tu werî ji yekî tirk û kurd tu bivê çi ê çi bersiv bide tu ji ê tamîl tişkî dibên bersivik di didin tu ji ê singular tişkî dibên bersivik di didin. Yanî eyn wek rewşa me yê kurmanca yanî dibêjin mesela em caran jî dipirsin em dibêjin hûn çi difikirin yanî em ji ê ê singular ji wan dibên dibêjin îsanê pir baş in îşte dewleta me her tiştî di wan. Lê ew jî nasekinin. Yanî eyn yanî Tirk ji me dibên çi were ye, em ji Tirkan dibên çi eyn were ye. Tu ferqa me û wan tune. Lê em pir neçûn aliyê wan yanî aliyê jor em pir neçûn aliyê bakur. Yanî li her derê vê pirsgirêka heye van. Hevalkî ji vê jî pirsa dawîn e. Gotî çay bi çi qasî ye? Çayê li cihê niha em lê ne yanî navenda Srî Lankayê yanî tam navenda wê yanî em ana lê ne. Li vê derê cihê çayê ye. Ji xwe çayê li vê dera Şîn tê yanî çay li vê dera tê. Çaya Seylonê. Çaya Seylonê yanî. Ca niha dema wan çaya qaçax dikirin ew istifan Mahmûdo vir de wir de li ser Seylon dinivîse. Em niha li wê deran yanî cê çaya Seylon jê tê em li wê deran e. Û li vê dera çaya erzan e kîlo 3 dolar, 2 dolar û nîv 3 dolar e yanî. Kîloya wê tişkî wer tê. Lê cê başûr cê nêzî beravê cê nêzî behrê li wê deran kî biha bû kîloya wê dihat 13 dolar wan bû 13 14 dolar yani pir ferq heye. Min fehm fehm nekir yani çima ew qas ferq heye li vir bi bi 3 dolarayî li wê dera bi 13 dolarayî û ferq jî yanî ne pir e wek 200 kîlometre yani 100 kîlometre 200 kîlometre ye. Yani ferq pir bû û ez dibêm ji a me xweştir jî yani hinkî orjînaltir yani tama wê me re rehetsiz nake. Pir orjînal e. Ez bi xwe yekî pir çayê vedixwim yani ez pir pir çayê vedixwim. Çaya vir Kom ji a me xweştir e yan gelekî ji a me xweştir e. Vê vîdeoya me jî qediya a pirsa bû. Pirsê we hebin hûn karin di şîroveya binivîsin carna jê di vîdeoya me behs bikin. Sponsoriya jî hûn ji me re binivîsin. Yanî tenê ne sponsorî yanî karê ku ey vîdeo hebe ya jî ê xêza hebe ê photoshopê ê vîdeo montajê hebe hûn dikarin ji me re binivîsin. Em karin bi hev bişoxilin, sponsoriyê jî bikin û ji bo em hen welatik de Sponsorî pêwist e. Sponsorî pêwist e. Hadê bi xatirê we. Es ist okay. Es ist.